Belê, mijara Sûriye, mijara girêdayî Rojavayê Kurdistanê niha ne tenê di nav raya giştî ya Kurd de, her wiha di raya giştî ya cîhanî de, raya giştî ya herêmê de jî gotê axaftin. Aloziyên di navbeyna Sûriye de ê gotêne jiyandin, her wiha hewlên danûstandinên di navbeyna Enqere û Şamê de mijara giring ku niha di raya giştî ya Kurd de tê axaftin, diyaloga Kurdî-Kurdî. Sekreterê Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Mihemed Îsmaîl li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Gelekî bi xêr hatî kekê Mihemed. Sax zor spas sax baş. Kek Mihemed raya giştî ya Kurd ji duhû ve ji duhî ve behsa vê mesela diyaloga Kurdî Kurdî dike. Mezlûm Ebdî behs kir lê di axaftina wî de axaftinekî gelek balkêş jî hebû got ku daxwaz ji raya yanî ji Welatên hêzên hevpeymanan hatiye ji Amerîka, ji Fransa, ji Brîtanyayê. Tu çawa dinirxînî kekê Mihemed Îsmaîl? Gelek giring e dîtina Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye diyaloga Kurdî-Kurdî dest pê dike. Spas. Destpêkê ne diyalog e, danûst guftugo e. Yanî gerek danûstandin be. Diyalog nav xwe bi xwe de çêdibe. Nav Danûstandin bûn, danûstandin ji bo me rû bigihe encam e. Yanî me danûstandin taban pêvajoyekî wê hebû, em gihan me hinek qonax xelas kirin. Bes heta niha yanî me agadarî ji vê ku kî rojê dest pê bibe tiştekî wilo nîne. Di nav mîdyayê de tê ragihandin. Amerîkan pirsîn hûn amade ne jê re. Encûmena Niştimanî Kurdî rojek ji rojan ne Li amadebûna xwe nedayî xuyakirin. Em amade ne tiştekî ku miletê me bigihîne encamekî ku rola miletê Kurd di pêşeroja Sûriyê de hebe, di vê qonaxa tengav ku miletê me li hev bê ragirtin, yekhelwêstîk Kurdî peyda bibe. Em gelkî mijûlê wê ne û me qurbanî û zehmetî û me tund û tîjî û tehlayî jî vexwariye ji bo xatirê wê. Miletê me bi beniş qirkayî sist bibe. Lê cihê daxê ye heta niha aliyê dî, aliyê. Peyanekê, heta niha tu pêngav, tu gavekî, tu rehetîkî, tu menaxekî nedayî xuyakirin ku ew tişta he mumkin e çêbe. Berovajiyê wê, binpêkirinên gelkî tund û req derbarî ji bo xeterê ev danûstandin çênebin. Ji bo çênebin, şewitandina ofîsan e, binçavkirina kewadirê me ye, revandina we ye, êrîşê li ser xelkê ne, malbatan e, tehqîqat bi ewalê pêşmerga re ne, tiştekî Tengayîk namînin pêşa tevgera siyasî pê Kurdî û bila xes Encûmena Niştîmanî Kurdî û taybet Partî Demokratî Kurdistan Sûriye karên kiryarê xirab û kirêt û encam didin derve heqî ji bo xatirê tu mecal ji danûstandinê re çênebe û Îro sê kes azad kirine ku ji Partiya Yekîtî ya Kurdistan Sûriye ne. Ev yek dikarê girêdayî wê bê Kekê Mihemed Smaîl ku Wekî pêngavekî yekem e, pêngavên piştî wê jî wê werin, piştî wê diyalog dest pê bike yan jî danûstandin. Eslen gunehê wa xelka çi bû heta gigirtin yanî. Sê kesê endamê komeke folklorî kurdî ne, turasekî kurdî ye, şerefeke kurdayî ku werdigirin xwe fêr dikin ji bo xatirê turasê kevnetorê kurdî bidin xuyakirin. Çi xirabî nekirine, ne sîlah îstîmal kirine, ne tengayî kirine, ne tedayî li ser kesekî kirine yanî ji bo çi ew ê binçav bibin bilesas. Êdî tir ê ku niha mayîn heta niha girtî. Hemî rojnamevan in, xelkên xebatkerên dehên sala hatine naskirin di nav mentiqeyê de binçav kirine, bi tengavîkî vê xelkê teamul dikin ji bo xatirê tu gunehê wan nîne, tu zembê wan nîne, tu kirê xirabî nîne bes ji bo xatirê dijayetî kir, dilreqî derbarê Encûmena Niştîmanî Kurdî, derbarê xebata Kurdî. Muşkila me no yê ku bawerî bi hizrê netewî Kurdî û xebata Kurdî û mewduê niştîmanî Kurdî kar bîne, dijî wê sedikinin û karê wê dikin. Û ji ber vê yekê jî hemî şêwazê ku dijayetiya vê ti muberrir ji wan re nîne bi rastî jî ji xeyrî ku nehêlin yekîtiya Kurda çêbe. Û ev heya tiştekî xirab e û tu musteqbel û tu pêşeroj ji vê nêrînê re tune. Kekê Mihemed niha min destpêkê de jî diyar kir yanî Mezlûm Ebdê diyar dike dibêje ku ev destpêşxerî ji alî Amerîka ve, ji alî Fransa ve, ji alî Brîtanya û çend welatên din jî ê ku wî nav bi nav nekirine yanî raya giştî ya cîhanî amadebûnekê diyar dike yanî welatên zilhêzê cîhanî Ku Kurd nêzîkê hevûdû bibin. Li gora bahweriya te ev pêngava ku Mezlûm Ebdê avêtî jî weke fişarekê navdewletî ye li ser ku. Danûstandina Kurdî Kurdî dest pê bike? Rastî pêngav ne ya Mezlûm Ebdî ye. Belê. Yanî pêngav aliyê navdewletî dibû keno faîlê Sûrî li ber ber karekî nuh e, ber qonaxeke nuh. Ew qonaxa nuh her teref xwe amade dike. Emrîkan dixwazin amadebûnekî ji vê merhelê re jî çêbe û dan diyaloga ew danûstandina Kurdî bi Kurdî yek ji wê meselê ye ku karibe Kurd çawa rola we di pêşerojê de hebe. Ji ber vê yekê jî em me gotiye me xwe jê nedaye alîkî. Lê heta niha tu destnî tu dem destnîşan nebûne, tu program nehatî danîn. Emrîkan û xwe mijûrî hilbijartinan in, di wed'ekî de ne. Mewdu'ê Komkara Erebî dixwaze Sûriye vegerîne qonaxa Erebî, Tirkiye tevlî wa wa cihûda dibe ku karibe her alîkî ji dinyayê îro mihawile dike ku çawa çareserkirina kêşeyê di mentiqeyê tev de ji tedaiyatê Xezza, Okranya, mesela Sûrî, mesela Libnanî ev pev re ber merhelekî nuh in. Ew merhela nuh me pê xweş e ku em jî xwe jê re amade bikin. Miletê me di wê qonaxê re rola wî hebe. Lê ew ew vê meseleyê difikire yê ku xemxwarê miletê xwe û xemxwarê qediya xwe be ku miletê Kurd bi rojê pêşeroja Sûriyê. Ema yê ku ji xwe bitirse bêje ev hebin ez tune me, ew e mişkila me ye. Kekê Mihemed li vir yanî mijare gelek giring derdikeve pêş. Tu yanî nuha Amerîkan di warê danûstandina Kurdî Kurdî de yanî rolekî berçav lîst. Nuha jî yanî destpêşxeriya Fransa hebû. Fransa ye, Amerîka ye, Brîtanya ye. Yanî ev ne şanseke ji hereketa Rojavayê, Tevgera Neteweyî ya Rojavayê Kurdistanê re ku bikaribê di bin çavnêriya va hêzên navneteweyî ya mezin de dest bidê hevûdû ji vê rewşa alojî derbikeve? Belê tiştekî giring e bû me ku serperiştiya danûstandinê kurdî serperiştiya welatekî wek Amerîkan be. Xwedî rol e û giringîna wê heye, giranbûna wê heye. Ji ber vê yekê jî me destpêkê qebûl kir ji ber ku Amerîkan di meselê de bû. Û em hez dikin ku ceddî bin, hewlekî bidin. Ji wextê ku heta niha sekinî heta niha tu ceddiyeta wan nexuyayî. Ji ber wê yekê jî Em me daîmen jî ji wan xwestiye ku divê hûn ku ne hûn serperiştiya wê bikin ne mumkin e û ev wextê ezmûneke, tecribeyeke kurdî di mentiqê de çêbe ku bibe gavek ji bo pêşeroja Sûriya giring giring e ji bo her kesî. Tu tehdayî tu dewletê dorûber nabe, tu tehdayî tu kesî dî nabe, istiqrarek çêdibe, levhatineke çêdibe di mentiqê de. Ezmûneke kurd û ereb û siryan û aşûrî û hevdû re yanî rêveberîkî bê çêkirin piştevaniya navdewletî ku karibe bibe gavek ji bo prosesa siyasî Sûriyê be giştî. Em siyasiyan vê vê meseleyê dinerin. Ji ber vê yekê jî em dibêjin yanî çi pêngava ku mesleha miletê me ême cem me hizrê mewdûê netewa kurdî ye. Hiqûqê miletê kurd serê her tiştî de ye. Em ne ne xwe vedişêrin ji bo vê mewdûê ne tiştkî din paş ku ne heqê miletê Kurd rola wî di pêşeroja Sûriyê de hebe, em tevlî tiştekî nebin lew lew qumbila zerrî bi heqê me kar bînin. Belê. Em dîfaê di ber maf û hebûna miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de Kurdistana Sûriyê de dikin. Ji ber vê yekê jî xebata me di vê de terkîz e. Çi kesê ku me re vê bixwazin em musteed in tenazulata û her tiştî jî bikin ji bo xatirê qediya miletê xwe. Yê ku vê nexwaze em musteed in muqabe muwacehayî bi her tişt îmkaniyatê xwe bikin. Belê. Kekê Mihemed Ismaîl niha rewşekî gelek alozê ku Sûriye tê jiyandin heye. Di vê proseya aloziya ku li Sûriye tê jiyandin de hin hewldan hene ku peywendiyên Anqere û Şamê asayî bibin. Hûn wekî Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye, wekî ENKS jî ku aliyek in di nav opozisyona Sûriyê de jî li vê rewşa asayîbûna peywendiyan di navbeyna Enqere û Şamê de çawa temaşe dikin? Zane yek pêtivî ye mujtemeyê dewlî pabend bi biryara navdewletî ya di 2254 çareserkirina giştî ya Sûriye. Çareserkirinên başqe başqe navbêna du aliya yan sê aliya de ne çareserkirina rêzika Kurdî ye bi giştî. Mesela Sûrî meselekî dewlî ye, meselekî îqlîmî ye, meselekî qerbiryareke navdewletî heye ev. Pêtivî ye ev çareseriya siyasî diyalogeke siyasî jê re lazim. Ew diyaloga siyasî lazim e Sûrî bi xwe beşek bin jê. Ne meqûl e Tirkiye û rijêm bike û beşê Sûrî bi xwe tê de tune be. Yanî tu îrada Sûriyê ne. Ev ji vê yekê ema duh dewlet Sûriye û rijêm karibin, Tirkiye û rijêm karibin nêzîkayîkî li hev bikin ser hinek xala berjewendiya her du terefa li hev bikin yan tiştin hene gelek nuqatê hene ne ev dikare şurûtê vî pêk bîne û ne ev dikare tiştê vî pêk bîne lê wekû nahiya siyasî didin xuyakirin ku ez karim bi gelemperî bêjim Tirkiye tevlî Bizavên Komkara Erebî jî dibe ku karibin nîzam bikişînin bi aliyê xwe de gi hinek xerab. Lê ew tiştê ku bingehîn ê ku navbeyna Tirkiyê û rijêmê de ez bêjim zehmet e ku Kekê Mihemed Smaîl niha rola Rûsyê yanî Rûsya gelek serê xwe bi vê mijarê ve diêşîne. Yanî heta bûye mijarek di rojeva siyaseta Rûsya de. Gelo armanceke Rûsya ya vê nêzîkahiyê zêdetir bihêzkirina Rejîma Şamê nîne, tu çawa dibîne? Rûsya dixwaze bide xuyakirin ino ez ê siyasî nêzîkî mîlefê Sûrî bibim, ne bes eskerî leşkerî tenê. Hatî naskirin got Rûsya bi leşkerî nêzîkî me ne roleke siyasî tune. Bibore. Weko dewleteke zulhêz, dewleteke giring dixwaze siyasî ew jî nêzîkî vî mîlefê hebe, rolekî bilîze. Taliya talî jî got ne Rûsya û Amerîka nêzîkayîkî nav ecenda wa de çêbe, çareseriya mesela Sûrî nêzîkî hev nabe. Kek Kek Mihemed wekî pirsekî dawî dixwazim bikim yanê niha ev nêzîkahî bêguman kargeriyekî bandorekê li rewşa opozisyona Sûriye dike. Heta li Sûriye gelek xwepêşandan di vê çerçeveyê de yê ku hatî kirin hebûn. Yanê Tirkiye gavekê wisa bavêje. Opozîsyon û Enqere dûrbûna wa jî dikarê werê rojevê ji hev dûr e û ji hev û dû dûr kevin. Ji hev dû dûr in yanî Tirkiye û rijêm yan Tirkiye û opozîsyon? Tirkiye û opozîsyon. Tirkiye û opozîsyon ne ji hev dûr in. Bes nikarin heta talî jî ji hev dûr kevin. Ji ber ku ew ên opozîsyonê gelek çekdarê wan ser Tirkiyê me. Gelek Tirkiye ketiye di gelek erda Sûrî de. Sûrî hema bêjî îro rabe derkeve ne mumkin e derkeve. 4 milyon lace her yekî werte edayê şikleke Tirkiye çawa vegerîn. Rejêm jî yanî efûkê am li ser vê xelkê hemiyê bide, karibe vê xelkê himbêz bike. Yanî tişta Tirkiye ji rejêmê dixwaze û ya rejêm ji Tirkiye dixwaze xalê wa gelekî dûrî hev. Û em hes dikin çi nêzîkayî navbêna çi etrafê elaqetê bi mesela Sûriyê re bi ew pirsgirêka Sûrî çiqas sist bibe baş e belkî berow çareseriyê here lê zehmetiyê wê hene. Çareserî ne girêdayê wek min niha jî got bi du aliya ve yan bi sê aliya ve. Yanî meseleyê cuz'î yê başqa başqa nabe çareserî. Çareseriyekî şamil qediya Sûrî qediyekî dewlî ye, biryareke navdewletî heye du 254 û ew ê ew ê bimeşe. Ku ew bi çareseriya siyasî ye ji bo Sûriya giştî, ji bo miletê Sûrî, ji bo opozisyonê jî û ji bo rejêmê jî. Belê. Gelek spas bo te Sekreterê Giştî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Kekê Mihemed Smaîl gotin mêvanê me. Spas, zor spas. Gelek. Xweşhal bûm.